Navê min Bêrîvan Omar e, cîgera Hevserokê Desteya Rêveberiyên Herêmî û Ekolojî. Niha sûk hat vekirin yanî di fikra wê yanî yan jî çima me xwest em vekin yek jê ji ber ku me dixwest derfetê kar ji bo jina çêbibe. Yanî vê derê hinek jin hene yên taybetmendî heye ku nikarin meselen hemû karî bike. Yanî meselen ez bêjim xwendina xwe temam nekirî her tişt ne karê ku bê wezîfakê. Me xwest em yanî biguherin yanî derfet ji ku hinek jinê karin di dikin bes mesela cihê xwe nikarîbûn sûkê bigirtana. Ji ber ku serê wê zêde ne, ji ber ku nikarin mehelekê bibînin, ji ber ku her mehê wê ewqas pere bidin. Me vê derê çêkir yanî wek çawa ciyekî nû ye, fikirek nû ye. Dibe ku li cihîne dijî vebû. Mesela em bêjin li Amûdê jî çêbû demekê li Dêrikê jî çêbû. Em difikirin vê derê piçekî jî me xwest em hinek fêdê ji wê bikin pêştir bixin. Yanî tenê jin bin tiştê ku bixwazin tê de ew ew diyar bikin. Ji kû derê tînin ew diyar bikin. Ji ber wê me ew yanî ew rehet da wan. Beledî jî îşraf ser dike. Lê rastî de şikilê wê de ew bi xwe xwe birêve dibin vê derê. Yanî em vê de hîn mudîr tune ji belediyê yan jî berpirsiyar ji belediyê li vê derê bimîne. Piştî me xelas kir em dixwazin xelas yanî me derfeteyeke mîn hemû hazir kirin û birêve bibin. Ku ew fikir çêbibe ku bi xwe 14 jin li vir dikarin xwe birêve bibin. Hewce nake kesekî din bê telîmat bide ya wilo ya wilo. Niha li gorî sûkê teqrîben vekirina wan e. Yanî sibehê tên hetanî êvara dewam dikin. Her yek cuda cuda tişta datîn cê xwe û vî rengî berdewam dike. Alîkariya yê dike her yek rewşa ya dizane tu pirs dike tu dibêje ev heval çawa dike ew dibêjî te dibêje min ev heval pirsgirêka wê ev ev wilo em wilo em vî karî ji bo wê bikin ji bo cihê wê pêş bikeve. Rastî tiştekî xerîb yanî gelekî xweş e. Dema tu dibînin bi xwe bi xwe bi xwe bi xwe alîkariya hev dikin û bi xwe bi xwe dixwazin ev der pêş bikeve ji ber ku pêşketina vê derê girêdayî hemû kesî ye. Dixwazin her yek ji wan pêş bikeve. Ji yek pêş bikeve hemû kes pê bikeve pêş bikevin di vê sûkê de û wê sûk bi xwe bi ser bikeve. Ev isbat dike her em bêjin ku jin bi hev re li kû derê bin karin bi hev re kar bikin, karin rihê hevparbûyînê nav wan de heye. Em vê derê gelekî dibînin bi xwe yanî gelekî alîkariya hev dikin û di demek kêm de jî karîbûn her kes kesî nas bike û yanî wê alîkariyê bide yê kêleka xwe yan jî cîranê xwe yanî. Rastî me me pêşî fikirî ku em karibin çawa her tişt yê dest be yê yê meselen xwezayî be. Ji ber ku cudabûn hebe yanî em bêjin meselen vê derê eynî derve be jinan cudabûn çawa çêkir. Ê zehmetî hebû yanî her kes karê dest nebû li cem wan. Ya din Me xwest tiştekî nêzîkî wê bihem yanî ew çi difikire mesela yek feqîr bes karê wê dest tune yanî bi hacetî şixul e wê xwest vê diyar bike. Ê her tişt jî girêdayî jina be ji ber me xwest ciyekî rehet bi jin herêne hemû kes vê derê jin e wê jin zêdetir rehet be bigo bê vê derê tiştê xwe bigire. Ê ev him jî yê derve rehetî çêdike û ji bo wan jî rehetî çêdike. Yanî pirtûk meselen her jin bixwaze pirtûka bixwîne dikare vê derê jî bixwîne. Berê biçi derve ciyekî giştî bikaribe ciyê jinan jî heyî ji pirtûk. Mesela sabûn yê xwezayî hebin. Karê dest hinek ciya heye. Yê ku didrû heye. Yanî her tişt me xwest hebe ku meselen yek vê nexwest ya din jî heye. Yanî hemû pêdiviyê ku derve hebin di vê derê jî hebe. Yek karibe ji vê derê bigire. Em dibêjin belkî bibe bedîl yanî ji bo jina taybet ku bên vê derê tiştê xwe bigirin. Yanî wek kombûyîneke. Her tiştê tê ku tu dixwazin lê tê dihebê yanî. Di vê meha dawî gelekî zehmetî derket. Belkî her kes zane ew qasî guhertin çêbû di em bêjin di qîmeta perê Sûrî de. Rastî vê derê jî em perê Sûrî kar dikin. Hemberî dolar di bi daet dema tê ji ware bi dolar tê. Ê derve nikarîbûn yanî gelkî hereke li vê derê zeyîf bû. Yanî hereka kirînê li hemû derê zeyîf bû. Ev bandora xwe gelekî dikir nefsiyeta wan ka wê çawa bimeşe. Em bi hev re alîkar in, em dixwazin berdewam bikin û ew hezkirina wan î berdewamiyê heye. Vê gelkî bandor kir ku niha sûkê gişî de ev pirsgirêk heye. Lê em dibêjin wê demêr bê guhertin. Yanî him derve de hêdî hêdî dîsa bihayê dolar kêm dibe ku her kes karibe bikire. Ew zehmetiya ku li derve çêdibe li vê derê jî derket. Vê derê em dixwazin ku em zêde. Yanî bi wê serê nekin. Yanî çawa buha bû em jî buha bikin, kêm bû vê derê jî buha bikin. Em dixwazin buhar her nîqaşê de be gerek sera me sabit be. Yanî em em alîkar bin em der yanî cudabûna jina hebe ji bazara giştî. Rast karî bû kiribû dîsa jî karî wê karî bike. Em dixwazin ev jî yanî hedefekî me jê jî navbera jin û zilam de ew ferqî nemîne. Yanî hemû kar jin jî dikare bike. Çi yanî çi mişkile ye yan jî çi hêz tune ye ku vê karî bike. Jin karê herî yanî mezin dike. Yanî em bêjin mesela jin dikare her şer bike, dikare bê hêzê herî mezin de bi ser ket. Dikare tîcaretê jî bike û mejiyê jin di van îdara malê de xurtir e. Îdara malê de musaxa re karekî ku her tiştê de ye. Her yanî çawa tu welatekî birêve bibe, tu malekî birêve bibe mestir dibe hinekî. Ê em di wê mejiyê ku em karibin hinekî musawa yanî têxin fealiyetê de. Di hemû derê de jin kar kar bike, di hemû derê de zilam jî kar kar bike. Hevdefekî me jî ew ku em bêjin jin di tîcaretê dikarin kar bikin û em isbat bikin jî ser wê erdê bi xwe karin cihê wilo jî vekin û her derê de jî dikar bikin. Yanî sûkek biçûk e ji bo ku yanî her kes karibe bê vê derê. Ya din hinek pêdiviyê ku derve hene gerek vê derê çê bibe. Yanî pêdiviyê ku hîna me di vê de danenîne ji bo ku kesek bê her tiştê xwe di vê derê bibîne. Berdewamî. Heme şî em bêjin bo van jina em derve di zêdetir bidin naskirin. Yanî hîna gelek kes nizanin yan jî gelek kes yanî fikra wan ser nizanin çi di vê derê taybet dibe. Em vê ser vê kar dikin ku em bi derve bidin naskirin ku mebesta me jê ne ku em bêjin sûkek û hema vebû. Na yanî tiştekî gelekî xurt di dû de ye. Ev jin vê derê di bi ser bikevin em îspat dikin ku em karin di her karê wilo jî de em bikin û em bi ser bikevin. Werin nas bikin, werin wan bibînin, werin bi wan bidin bistînin, manewiyatê wan zêde dibe. Em bibin alîkar ku ev sûk bi ser bikeve. Serkeftina va jina 14 jin di vir de perçek ji serkeftina me kesê ku em karê din dikin ji bo jina taybet em dikin. Navê min Asya Hacî ye. Em hatine vê sûka hanê, me ev sûkaya vekirî hemû em 14 kes in me vekiriyê. Ê me karê min li vê dekê karê gulskayê. Karkî teban kêm jin di vî karê han dişixulin û ne daratê menî tibî ne ê şemsî ne edese ne dermanê edesayê hemû tişt li vê dekê hene û esarê me kêmî sûkê ne bi gelekî jî yanî em em ne ne wek sûkê din wa ev alîkarî bi wa re yê ewel jî ew jî alîkariyê me re dikin gava bên vê dekê û bi daetê li sûkê bikire hene hemû tişt li vê dekê heye pirtûk hene pêlav hene cil û berê kurdî hene simanê heye akseswarat hene mikyacat hene tiştê desta hene hemû tişt li vê sûkê hene yanî ê têke vê sûkê dikare tiştê xwe gişa ji te re bê çilo bieminîne û dû re here malê. Li vê dekê em dixwazin em bibin Meselen wek dibê çi qid wê ji ev kesê gi hîn di malê xwe de ne hîn gi kar nakin. Mileta em mileta zilama ser xwe hilînin em karê xwe bikin em tiştê xwe bi hacetê xwe em bi cih bînin di nav mujtema de iştexaliya me çê bibe. Ino bên vê sûkê aliyî me pêş xin. Em em neşît in em naxwazin em bişkên em dixwazin em em kar bikin. Bes ew jî alî me bikin bên vê dekê tiştê xwe min got tiştê wa çi he bikarin ji vê dekê bikirin û kêmî sûkê. Ala Brahîm Emer. Şixulê me ê desta ye. Hamilet ehlam in. Menazirê ê hundir daliqînin. Giş ê desta yê morîka ye û çekê kurdî ne. Kiras û xiftan in. Ê zaroka ê YPG'ê ne. Yanî şal in. Çimiştê ê distanê giş xiradê me. Me dixwest berhemê destê jina em jî li sûka xwe jin derxînin û em bifiroşin. Evana jê dibêjin qolik ê eyamê hîn ê berê li ber derzî dixistênê, ta dixistênê. Yanî ê pîrka me û kalikê me hîn ê berê ne. Û ev jî kê û jêr dibêjin nû yanî baş e ji bo malê dieliqînin. Ew jî hîn êmenî berê ne. Û ev jî jêr dibêjin hemlet ehlam nû hez tîne ji malê re bi şexs re bi. Ev tiştana yanî. Jî kiras û xiftan cem me hene, qimaş hene û sera me gelkî jî baş e li gor sûkê û vê derê sûka a merkezî û a me yî jinê esarê me ê qimaş gelkî yanî kêm in.